Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Belê guhdarvanên dengê gel ji bernameya Sengera Rojava li pêşberî we ne. Mêvanê me ya vê hefteyê jî bi heval Awaz Tekoşer re ye. Em destpêkê li hevala xwe nas bikin. Demê te xweş be heval. Heval Awaz wek tê naskirin ku şerê gelê şoreşgerî di nav Rojavayê Kurdistanê de bi taybet xwedî girîngiyeke cuda ye. Lê belê em dixwazin vê yekê ji we nas bikin. Hûn çawa gel rêxistin dikin? Hûn çawa gelê şerê gelê şoreşgerî bi nav dikin û di heman demê de di çi astê de hûn dimeşînin? Bi xwe wek şerê gelê şoreşgerî di nava civakê bi xwe de yanî ya herî girîng yanî tişta herî yekemîn wisa tê de esasî mirov gel rêxistin bike. Yani tişta ku Rêber Apo daha bêtir ji me dixwaze, daha bêtir gel perwerdekirin, gel rêxistinkirin. Xala herî girîng serokatî giranî didiye rastî di milê şerê gelê şoreşgerî de ye. Rastî mînakê wisa mînakeke mînakê Efrînê bidim yanî milê Efrînê de rastî dema şer çêbû gel gel û heval rastî wê milî de wisa hevdiro yekbûyînek hebû yanî di milê meselen alîkarî dîn alîkarbûyîn de yanî di milê şerê gelê şoreşgerî de gel ne tenê sîleh wisa rabike û şer bike. Daha bêtir di milê meselen alîkarî alîkarbûyîn bertekê wan ê ku derdikeve ew tenê bes e ji bo ji bo ji bo dijmin bin bikeve yanî û yê ku ji me tê xwestin piranî yekbûyîna gel e. Em daha bêtir milê yekbûyîna gel de bidin avakirin. Ev tişt jî wek Şoreşgerek erka me ye ku em vê tiştî pêk bînin. Daha bêtir wisa însan eger xwe perwerde nekiribe, xwe birêxistin nekiribe nika gel jî birêxistin bike. Daha bêtir wisa di vê milî de xwe perwerdekirin, xwe rêxistinkirin, gel bi xwe re perwerdekirin, xwe rêxistinkirin daha ku gel daha bêtir ji me bawer be. Belkî wisa vê dawiyê rastî sîstem pir ser gel bandor kirî. Di milê meselen aborî de, di milê milê teknîkê de gel pir bi tiştine bandor bûye. Em ê em ê wek wek şoreşgerek em ê çawa vê tiştine wisa bihêlin ku gel vê tiştî Em çawa bihêlin ku gel vê tiştî dûr keve? Di milê meselen sekna me de daha bêtir xuya bike ku em gel xwe re gel em xwe gel re îsbat bikin ku gerîla ne tenê bi çek û bi Gerîla ne tenê bi sîleh şer dike, ên di milê her tiştî de karibe bike, milê fik milê fikir de, milê xwe perwerdekirinê de, milê meselen eger vê milî de wisa wek kesayet eger em xwe îqna nekin, em nikarin gelê ji bi xwe re îqna bikin. Da ku em xwe îqna jî bikin têkoşîn gerek e ji vê re. Gel bi xwe re têkoşînkirin yanî tiştê ku herî zêde wisa ez jê bandor bûm jî dema şerê Efrînê bû. Wê demê wisa bandoriyek di min de hat çêkirin yanî ewqas berxwedaniya gel û îrada gel li beramberî dijmin ku vala derbixîne alîkarbûna gel Daha bêtir hêj ku em hêzekê ji xwe re bigirin. Yê ku hêz didê me jî gel e û yê ku me ser linga jî bihêle dîsa gel e. Ema em vê ji xwe re wek qinaetekê bigirin dest. Daha bêtir di milê gel de ji milê rêxistinê de milê xwe perwerdekirinê de jê qut nekin yanî. Daha bêtir mesela milê fikir û felsefeya Rêber Apo de nas gel bidin naskirin, gel daha bêtir wisa di vî milî de da ku ji xwe bawer bibe, da ku hêzê hêz bigire. Tabii ki gel jî him hêz ji me digire him em hêz ji gel digirin. Yanî di vir de jî wateya şerê gelê şoreşgerî bi xwe jî min got wek gel û û gerîla bi hev re şer kirin yanî bi hev re yekbûyînekî bidin çêkirin. Eger yekbûyînek me jî tune be em nikarin gavekî xwe jî bavêjin. Piranî nav şer de gel kêlek me disekine yanî. Da ku gel ji vê tiştna daha bêtir xwe îqna bike, ji xwe bawer bin, daha bêtir em gel bikişînin ber xwe ve yanî bandoriyê ku ser gel tê kirin dijmin ewqas êrîşî ser gel dike ema gel tu carî vê milî de xwe teslîm nake. Tişta ku ji me tê xwestin em em dijmin vala derxin bi riya bi riya hêza gel hêviya ku gel didê me vê tiştê herî zêde wisa ji xwe re esas bigirin. Mesela seroketî jî di vir de dibêje, dibêje şerê berê ku me dimeşand şerê hebûnê bû ema niha em şerê azadiyê dikin yanî em di vê milî de rastî em bigirin dest aliyê gel de yanî daha bêtir wisa ji bo em em gel daha bêtir azad azad bikin xwe azad bikin em dijminê dijminê xwe vala derxin vê milî de ew jî bi rêka di milê ji ji bo em gel bidin girêdan bi xwe ve ji bo gel ji sîstema kapitalîst ya ku dijmin di gel de daye avakirin em jê dûr bixin daha bêtir bi nîqaş dibin an bi civînekî dibe an bi bi gotinekî dibe ya herî ji me tê xwestin jî em vê milî de gel ji bin wê sîstemê xilas bikin yanî û Vê milî de dijmin hedefa wî çi ye? Daha bêtir hedefa wî zeîftî zeîftiya jin bigire. Ji ber ku nava civakê de jin daha bêtir wisa ew mafê wê nîne ku meselen şer bike an bi siyasetê biaxive. Ev jî girêdayî şerê gelê şoreşgerî yanî meselen Di vê milî de jin çiqasa xwe di şerê gelê şoreşgerî de bibîne, çiqasa xwe bihêz bike, ewqas jî karibe li qarişî sîstemê jî bisekine. Yanî mesela dijmin herî zêde çi ser gel bandor dike? Tirseke herî mezin wisa bandor dike. Dêlê ku gel bitirse. Gel ji xwe bê bawer be, xwe bê îrade be. Ema li qarişî vê tiştna hêza me ji gel re hêviya hêviya ku em bidin gel wek şoreşgerekî ev vê tişta ji me tê xwestin. Yanî em daha bêtir wisa di milê gel de gel bidin bawerkirin vê tiştna yanî ew tirsê ku di gel de dihat Tirsandinî em wê tirsê ji gel bişkînin da ku daha bêtir îradê xwe nas bike, xwe milê meselen milê her tiştî de gel xwe amade bike ji bo dema da ku gel bi xwe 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 bi rê ve bibe. Çi ji me re pêwîst e? Parastina cewherî ji me re pêwîst e. Tabî kî di vê milê de jî dijmin herî zêde wisa ji parastina cewherî ditirse yanî. Tirsa ku herî zêde di wan de dide avakirin parastina cewherî ye. Ji ber ku parastina cewherî bi xwe di nav gel de xwe parastina hevdu kirine yanî ev jî tê wateya ku meselen gel bi hev re yekbûyînekî bidin çêkirin daha bêtir. Parastina welatê xwe kirin, parastina gelê xwe kirin, nava gel de daha bêtir ev were avakirin yanî. Di dawiyê de silavê xwe hemû hevalên serê çiyayê ku şer dikin ber xwe didin, silavê xwe ji wan re dişînim, ji gelê me re dişînim, hevalên niha guhdarî min dikin ji wan re silavê xwe dişînim. Ez ê stranekê jî bêjim diyarê hemû hevala bikim, hemû gelê me yê welatparêz bikim. Xezala çiyayê Cûdî. Heyvana deşta Silûpî, Xezala çiyayê Cûdî. Heyvana deşta Silûpî, Her têlek ji pûrên te bûye rengê ala me dî. Bûye rengê xaka me dî. Her têlek ji pûrên te bûye rengê ala me dî. Bûye rengê xaka me dî. Tûr û kena gerîlla dîlana serê çiya. Tûr û kena gerîlla dîlana serê çiya. Tu helbesta hevala kenê rûyê duyama. Tu helbesta hevala kenê rûyê min ava. Çiyayê me berfê lê kir, spî bûye, spî bûye. Çiyayê me berfê lê kir, spî bûye, spî bûye. Ez ji te dûr im heval tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Ez ji te dûr im heval tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Birîndar im we divê nakim ez vê jînê qebûl nakim. Birîndar im ez bê hal im Ez vê jînê qebûl nakim. Ez ji te dûr im heval tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Ez ji te dûr im heval tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Hîn berdewamê heye? Bêje buhar hatî li gundê me. Buhar hatî li gundê me. Sor û zer bû çiyayên me. Buhar hatî li gundê me, sor û zer bû çiyayên me. Ez ji te dûr im heval tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Diçe rengê, diçe rêkê, gula bidim dezîlanim. Diçe rengê, diçe rêkê, Gula bidim dezîlanim. Rizwana roja min, mizgîna buhara min. Ba rizwana roja min, roja min, mizgîna buhara min. Zîlan, Zîlan, roniya rişka çavê min, roniya rişka çavê min. Zîlan, Zîlan, kaboka serokê min, kaboka serokê min. Dayê ew zerî bû, îro ji bo me bû perî. Dayê ew zerî bû, îro ji bo me bû perî. Her du kes ya ba didim, ba didim. Bêhna we tê ji her derî, şopên we hene li serê cûdî. Bêhna we tê ji her derî, şopên we hene li serê cûdî. Gabar li benda we ye heval, mîna dayîka dilşewtî. Gabar li benda we ye heval, mîna dayîka dilşewtî. Dilê min dişewte dayê, heyv û roja min xuya nayê. Ezman li min kerîn tarî, sitirka min xuya nayê. Ezman li min kerîn tarî, sitirka min xuya nayê. Feraşîn benda awazên we, katû li benda lûrîkên we. Feraşîn benda awazên we, katû li benda lûrîkên we. Bestaya pelek xemgîn e, çav li riya qerîmîn e. Bestaya pelek xemgîn e, çav li riya qerîmîn e. Dilê min dişewte dayê, heyv û roja min xuya nayê. Ezman li min kerîn tarî, sitêrka min xuya nayê. Ezman li min kerîn tarî, sitêrka min xuya nayê. Gelek spas, dengê te her hebe, bi rastî gelek xweş bû. Sax bî. Belê guhdarvanê dengê gel bi dengê heval Awaz em gihîştin dawiya bernameya xwe. Heya xelekeke din û mijareke din bimîne di nava xêr û xweşiyê de dem baş.